Eûzü billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnnallâhe alîmun bizâtis sudur. Sadakallahul azîm. Müslümanê ezîz, Xweda Ezze ve Celle riya me înê mibarek bike. Rabbê alemî Ezze ve Celle got çito di vê roya mibarek de em li vê camiya mibarek hanîne arekê me gurmikê xwe dayê hevdûye se. Xweda Ezze ve Celle piştê wefatê me giya me li dar û selamê li cennetê komkirin bide înşellah. Em gî tev ji hevdu re dua bikin. Heqê misilmana li ser misilmana hey, heqê xwe yê tewrî mezin, misilman mecbûr e ji misilmana hez bike, Xweda Ezze ve Celle misilman bi hevdu re kirine birayê. Jê hez nakim, jê re dua nakim. Tiştekî wanî di kîtabê me de, di dînî me de tune. Dixwazî jê hez bike, dixwazî jê hez meke. Heqekî wî misilmanî li ser te heye, tu ye ji birayê xwe yê misilman re dua bikî. Heger em ji hevdu re dua bikin se înşellah ew hesûdiyê di dilî me de nolê bûzê di bin royê de dikê bihlêye, ji dilê me dikê derkevêye. Misilmanê ezîz ayetê mixwendî de Xweda Ezze ve Celle wanî dibêje, Estaizu billah, innellâhe alîmun bizâtî sudûr. Bêşek û bêşupe Xweda Ezze ve Celle, Xwedê Teala, Ew tiştê di dila de raketî, di dila re derbas diwê, di qelbî we re ku çi derbas diwê se Xwedê wê tiştê zanê. We naniye ser zimanî xwe, we bes di hindirî xwe re derbas kiriye. We di dilî xwe re, di qelbî xwe re derbas kiriye. Ew tiştê bi veşartî we aşkere nekir, we di hindirî xwe re derbas kir. Ew tiştê di dilî we re derbas bûyî, Xwedê wî tiştî zanê. Gotikê karekî bikî, îşekî bikî. Ey Musulmanê ezîz! Karî te, îşî te bira semede rizay Rebbê alemî ezze ve celle bê. Bi serî zimên tu ji milet ra, ji cemaatê ra dibêjî ku va karî min wellehî semede Xwedê ye. Ama di ê dilî te de raketî, tu ji zimanî xwe çêtir zanî. Ew ê di dilî te de derbas diwê, ew niyetê di hindirî te de ne rizay Xwedê ye. Ji bona rûmetî ye, semede gösterişê ye, tu vî karî dikî ye. Ew karî tu dikî dixwazî bira qasî qûçê Uhudê ye bilind bê, mezin bê. Ew karî tu dikî boş e. Bêşek û bêşupe ê ku emelê mera qîmetli dikê li ba Xuda Ezze ve Celle niyetê di dilî mera de yê. Ê ku emelê mera qîmetli dikê niyetê mera yê. Heger niyet ney salih bê se emel çiqasî salih diwê bira biwê. Heger niyet neyê şebaw bê se niyet ne ji bona rizayê Xwedê bê se emelê tu dikî çiqasî mezin diwê bira wiqasî mezin biwê. Ew emelê te ba Rebbê alemî ezze ve celle bêqîmet e î misilman. Ez ji we re mîsalekê bidim li ser şexsê Hezretî Osman eleyhî selatu ve selam pêxemberê me pê îman kirî. Hate bajarê Medînê. Berî ku werê Medînê, navî Medînê Yesrîb e. Yesrîb mena xwe şûneke neyê xweş e. Eleyhî selatu weselam hate Medînê. Bi hatinê xwe şeref da Medînê. Heft qanûnê mezin, heft quralê mezin danîn li bajarê Yesrîbê. Yesrîb. Bi hatinê Pêxemberê me eleyhî selam bû Medîne, yanî bû bajarê tewrî xweş. Eleyhî selatu weselam li bajarê Medînê berî giya ji xwe re xaniyek çêkir, ji xanî wî re em dibêjin ku menzîl. Paşê di ortê misilmana de qelbek çêkir, em ji wî qelbî re dibêjin ku mescîd yanî cami. Paşê eleyhî selatu weselam li teniştê mescîdê rewû mektebek ava kir semedê ku misilman Li wê derê fikrê xwe goreyî Îslamê ava bikin. Eleyhî selatu we selam di nava misilmana de vê carê biralixiyeke çêkir, ew misilmanê ji bajarê Mekkê hatinî Medînê û ew misilmanê li bajarê Medînê. Xelkê Mekkê re em dibêjin muhacir, ji xelkê Medînê re em dibêjin ensar. Bi hevdu re kirine bira. Paşê eleyhî selatu we selam govacî çêkir, got çarşiyeke bi me misilmana lazim e. Rewû çarşiya misilmana çêkir, di wê çarşiyê de qaîde û quralê Îslamê dikê derbas bûne. Eleyhî selatu we selam di tarîxê dinê de guhê xwe rind bidinêkê, li derekê ku yekî şor avête Îslamê, sîng û sepetê xwe bilind bikin, bêjin ku di tarîxê dinê de, Ana yasayê yazili cara ewil cara siftih li bajarê Medînê bi destê pêxemberê me Hezretî Muhemmed hate yazikirin. Ji çend madda çêbû? 52 madda çêbû. Dost û dijmina tev li bin wê anayasê îmza xwe avêtêkin. Hem erebê muşrîke bajarê Medînê hem yahûdî ehlê bajarê Medînê tev ew anayasa îmza kirin. Eleyhî selatu weselam semedê ku wî bajarî ji zalima biparêzînê, ji dijmin biparêzînê vêca rawû ordiyek li bajêr çêkir. Gava her heft tiştana çêkirin Yesrîb bû Medîne. Eleyhî selatu weselam ku xani çêkir, xaniyê şeba û bi misilmana lazim in. Ku xaniyê misilmanayê ne rind bin se, misilman nikanin tê de saxlem li ser niga bisekinin. Semedê ku bedenî misilmana saxlem biwê, beden were înşakirin, were îhyakirin, xaniyekî şeba û bi pêxemberê me û bi misilmana lazim e. Vê carê gelek ruh were têrkirin. Semedê ruh were têrkirin çi misilmana lazim e? Cami bi misilmana lazim e. Misilman ruhî xwe yê birçî di hundir camiyê de dikê têr bikine. Semedê ku fikrê xerab werne çêkirin, binêrin hîno di nav me de, di malekê de baveke heft kurê xwe hene. Heft fikir di wê malê de hene. Yek şopê yekî nameşê. Eleyhî selatu weselam ji bona ku fikrê misilmana gî bûne yek, vê carê li teniştê camiyê re û mektebek çêkir. Di wê mektebê de sehabiyê pêxemberê me ders dîn, fikrê giya bû yek, fikrê xwe bû fikra dînê Îslamê. Gun pêxember aleyhî selatu weselam qelbê misilmana di ortê misilmana de çêkir, cami qelbê misilmana ye. Îro qelbî misilmana li camiyê navê ye. Qelbî me xwe li camiyê çend nakêdiye hîro em nageyne ti derayê dirnaxê me dirêj navê ye. Eleyhî selatu we selam semedê ku dirnaxê misilmana dirêj biwê dermên zanê ye. Ew dermana rawû di ortê misilmana de çêkir, navê wî dermanî Mescîdî Nebevî bû. Yanî camiya bajarê Medînê camiya pêxember bû. Ku cami çêkir, eleyhî selatu we selam pêxemberê me dikê rawê roya înê ji misilmana re xutbê bixûnê ye. Di tarîxê Îslamê de cara sifteh li bajarê Medînê li Mescîdî Nebewiyê dikê xutbe werê xwendine. Eleyhî selatu we selam rabû xutbê got çito niha ez xîtabe we dikime. Xîtabe misilmana kir bi dengekî bilind hemd û sena kir ji Rebbê alemê ezze we celle re. Paşê ji misilmana re got ku kî dikê herê li hamberê cennetê bîrê rûmî jê bikirêye. Li hember cennetê bîrê rûmî kî dikê jê bikirêye? Ez ji we re meseleyê bîrê rûmî bêjim semedê ku hûn rind fehm bikin. Rûmî El Xifarî ye navê xwe, Yahûdiyekî mezin e, bîreke xwe yê kûr heye li bajarê Medînê, di nav ziqaxê misilmana de ye, avê bi pera dirfoşê misilmana ye. Eleyhî selatu we selam dinêrê ku misilman li çarşiyê, bazarê ji zîreetê nav êrd, Ku çi qazemîş dikê se qezencê xwe tînê pê avê vexwarinê dikirê. Ê ku misilman baximliye Yahûdiya bû, dirnaxê misilmana dikê çi do dirêj bûye? Gerek misilman bi kesekî va nêgirêdan. Eleyhî selatu weselam va kêmaya, va qusûra, va tehlîkê mezin dî û rawû got ku li hemberê cennetê, li qarşilixê cennetê kî ê herê vê bîrê bikirê? Kî dikê bikirê? Got nimê xelas bû. Hezretî Osman ji camiyê derket, hineke sermayeyî xwe heye, dora hate cem Rûmî El Xifarî. Got Rûmî ez hatim bîrê ji te bikirim. Tiye bîrê xwe bi çi birfoşî min e bîrê avê? Hanî zemanekî me şûnê sarûnca dirfoşte hevdiha bîra Rûmî heye. Rûmî got ku ez ji bîrê xwe re 5000 dînar dixwazim. Got tu 5000 dînar bidî min, Ez ê bîrê xwe bi te dime. Hezretî Osman wixasa pereyê xwe tine. Win bi tîcaretê Hezretî Osman va binêrin, win bi aqilî Hezretî Osman va binêrin. Hezretî Osman diwêjê ku Rûmî ez nikam bîrê gî bikirim, bira rok a te wê rok a min wê. Nîvî bîrê birfoşe min. Bi çi? 25 hezarî. Hezretî Osman got na ez viqas pere nikam bi te dim. Bi çi tîye bikirî? Hezretî Osman daxist, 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 di alvêrê de, di tîcaretê de bazalix sunnet e, ew sunneta bi ehlaqekî tewrê xweş Hezretî Osman rawere me kir, ew bîra Yahûdî nîvi dew 2000 dînarî jê kirî. Rokê a te, rokê jî a min e got, hate ba pêxemberê Xwedê. Hezretî Osman got ya Resûlê Xwedê, ez çûm, min nîvî wê bîrê kirî, Nîvê bû ê me, ya Resûlallah ez jî hibayî misilmana dikim, tu misilmana kom bike jê re bêje ku filan royê. Qullanim heqî bîrê a me, bira misilman wê royê herne ser bîrê, bira avê xwe diriya winin, gu royê gu bîr bû a Rûmî, bira kes nerê avê bi pera bi ji Rûmî nekirê. Eleyhî selatu we selam temam got. Li ser şexsê Hezretî Osman em mesajeke xwe bişînin. Binêrin Hezretî Osman li qarşilxê cennetê, eleyhî selatu we selam aşkere aşkere diwêjiye, Kî herê vîyê bîrê bikirê ku têkê xizmetê misilmana Xwedê dikê cennetê bidê wî ye. Kî dikê bi ticaretê xwe bi Xwedê re bikê li qarşilixê cennetê vê bîrê bikirê ye. Hezretî Osman emeleke viqasî ye mezin dikê ye ama di emelê Hezretî Osman de reklam tune. Reklamê Hezretî Osman ji emelê Hezretî Osman neyê mesir e. Ey misilman hîro li ser rûyê dinyê Tu çi karî dikî bike? Dixwazî li gundê Gonikê camiyeke sêqat çêke, minareke sêşerefe çêke, dixwazî hem taziyeke peya hem taziyeke jina çêke. Tu çi dikî bike, emelê tu dikî di vê dewrê de li vî memleketî wellehî ne ji hezarî yeke Hezretî Osman e. Ama Hezretî Osman çi kir? Hezretî Osman reklamê wê emelê nekir. Reklam heram e diwêjê ji me re Hezretî Osman. Ey misilman ku tu dikê emelekê bikî se, bira reklamê te ji wê emelê te yê kirî nemestir bê. Îro te xêrek dayê misilmanekî ye, wê xêrê xwe ser serî wî de meyîne xarê ey misilman. Xêrê xwe mezin mewûne. Reklamê wê xêrê xwe gund gund megere ji misilmana re mewêje. Min filan tişta kir, filan gundî, filan derê, sed kaxed, hezar kaxed, 500 pîrket min da filan camî, destî filan feqîrî girt, reklamê emelê xwe meke. Got emelê te ne semede Xwedê ye se, got di niyetê te de rizayê Rebbê alemê tune ye se, emelê te dixwazî bira qasî qûçê çiyayê Uhudê mezin bê, Ti qîmeta wê emelê li ba Xwediyê eridê û ezmên Rebbê alemê Ezze we Celle tune. Hezretî Osman reklamê nakêye. Pêxember aleyhî selatu weselam misilman gî li derekê kom kirin, gelê misilmana, gelê sehabiyano hal û mesela me vay, em dikê bûne yeke binêrin ha, royê ku bîr bû a me herin avê xwe yê diriya kaşkin. Vê carê misilman jî gî bûne yeke, aleyhî selatu weselam rehbereke li pêş wan sekiniye. Ku rehber ji wan re çi dibê çi dibê sêje, ewana bê şert û bê qeyd li şopê rehberî xwe dimeşin, gule rehberî xwe dikin. Îro binêrin li memleketê misilmana viqasa cemaat heye, ku tu kîjan cemaatê bilivînî ew cemaata nigî wê cemaatê dixê. Îro misilman gî tev diriyê Xwedê de xizmetê dikine, wa ehlê xizmetê ku tu kîjanî bilivînî, Hema kevra davê xizmetê din ya win gî xizmete riyê Xwedê dikine. Di vê riyê xizmetê de win çira li nigî hev didixine? Win çira naone yeke? Win çira nêne arekê? Win çira destê xwe nadine hev diye? Tu xizmetê nakiye li vê derê du misilman diwesine. Du misilman xizmetê dikine. Guşte nê. Ku ew peyalxiya di hindirî te de tune, ku tu nikanî destê xwe beriyê xakê diwişke di beriyê te de ne. Qene kêvir da meyne pêş wan misilmanana, ew misilmana bira şerefê te xelas bikê, bira li gundî te wê xizmetê bikê. Yanî ku tu nikanî bikî se, qene mewe engel ey misilman. Eleyhî selatû weselam ji wan re got, Filan royê av ava me, herin avê xwe yê di riya kaş kin. Misilman gî bûne yek, gule rehberê xwe kirin, çûn ava xwe yê di riya kaş kirin. Roya din sire sira Rûmî ye. Rûmî kursiyeke xwe daniye ser bîrê ye, perê ew desmala xwe daniye wê derê ye. Misilman dikê werin satila dewla avê ji bîrê kaş kin, perê xwe deynin ava xwe bûne. Ê Rûmî li ser bîrê sekinî saetek, du du, sisê, çar. Ne kesek tê ye, ne kesek darê ye. Xêncey vîzevîzê mêş û kelmêşa tiştek li dor bîrê tune. Rûmî got qey hîro îşek di vî îşî de heye çû mala xwe, riya dilê temaşe kir, misilman tev ketine rêzê ye, di nav wan misilmanê ketî rêzê de sirê de Hezretî Osman jî heye. Hezretî Osman bîr kiriye, Nawê va bîra min kirî, hele vekin vekin ez herim berê avê xwe kaş kim. Wî jî du satilê xwe kirine destê xwe, di navê misilmana de ketiye sirêye. Rûmî nihêrî got, Bavo, vana avê xwe yê di riya bi hev re kaş dikine. Riya din dîsa hate ser bîrê kesek tune, xwe hate ba Hezretî Osman, Osman te mala min şewitand. Qene nîvî bîrê mayî jî bikire. Temam ez bikirim, bi çi ne çi 25 hezarî. Ma 25 hezarî di wê bîrê te naşixulê ye. Bi çi ne çi Hezretî Osman dadixê dadixê 8 hezarî wî nîvî jî jê dikirê. Bîra 50 hezarî dînar Hezretî Osman 20 hezarî kirî. Li ser vê bazarlixê Hezretî Osman jî em mesajekê bistînin, Ey misilman! Hîro tu dikê camiyekê çêkî, hîro tu dikê taziye ewiyekê çêkî, hîro tu dikê mektebekê çêkî, dereke di çêkî, îşekî xêrê bikî. Misilmana perê xwe kom kirine, emanete te kirine, Heqê te tune tu perê misilmana îsraf bikî. Heqê te tune tu perê misilmana zêde zêde bela kî. Va pera emanet e, perê ummetê ye, perê xêrê ye. Va va bi vî pereyî dikê xizmetê dînê Xwedê werê kirine. Tiye bazarlixê bikî, tiye şope metelikekê kevî, tiye wî pereyî îsraf nekiye. Hezretî Osman vê tiştê ra were me dikiye li ser vê bazarlixê û Hezretî Osman Xwedê jê razî bî înşellah li hember cennetê bîrê rûmî dikirê wê bîrê hibayî misilmana dikê. Care cara ku em li hevdir rûdinin, telewîzyonê vedikin, telefonekê dikine dest xwe, tiştekî din bi aletekî va dinêrin. Wey wey va Yahûdiyana çiqasî ye baqil in. Va Yahûdiyana hele binêre dinê di dest wan de şaş bûye. Gî tev di nav destê Yahûdiya de ye. Va çi to aqilî Yahûdiyayê em diwêjin. Rast e Yahûdiye bi aqil in, ama ku misilman aqilî xwe bi Quranê, bi wehiyê, bi sunnetê înşa bike, îhya bike, îslah bike se wellehî kesî nolê misilmanayî bi aqil tune. Eleyhî selatu weselam wextê ku ew mekteba Li teniştê camiyê çêkir, semedê ku misilman kaniwê fikrê xwe şebaw bikê, aqilî xwe bişuxulînê, semede wê eleyhî selatu weselam mektebê li wê derê çêdikêye. Wextê ku em ji kîtabê dawiyê, ji kîtabê Rebbê Alemî Ezze we Celle, ji Quranê re diwine mîvan, Quran ji me re qale îbadeteke pir mezin dikê. Ew îbadeta îbadeteke wiqasîye mezin e, wellehî ji nimêjî mesir e, Ji rojiyê jî mestir e, ji zikatê û ji hecê jî mestir e. Ew emela çi ye? Quran dibêje, Estaizu billah, Leallekum yetefekkerûn, leallekum ye'qilûn. Ma win nafikirin, ma win aqil nakin, ma win duşunmîş nawin. Win saetekê rûnin, li ser zatê Rebbê alemê bifikirin, li ser Îslamê duşunmîş biwin. Eleyhî selatu weselam dibêje saeteke fikirandin li hember 600 sal îbadet e dibêje pêxemberê me. Ama hîro ji heyatê misilmana va îbadeta derketiye. Ku wexteke me yê boş dimînê, ku em li derekê boşlixekê diwinin, Em têlefûne çar hevala dikin, hema em okey taximiyeke xwe qurmîş kin, şev heya saet yekê didiya li ser okey rûnin, em li wê derê qumarê bilîzin, bi aletê qumarê wextê xwe bikujin. Hele carê li hevdir rûnin, hele carê aqil bikin, duşinmîş biwin, bifikirin, fehm bikin, yek tişta bielimin. Wellehî duşince îbadeta tewre mezin e. Em hîro nikan duşinmîş biwine diye. Hîro misilman nikanê üretmîş bike. Üretim ji navê misilmana rawî ye. Misilmanê ezîz, Xweda Ezze ve Celle înşellah di heyatê me de wê îbadetê mezin rokê pêş de rakê ser niga. Rehma Xweda Ezze ve Celle li ser bav û diyê we giya bin înşellah. Li vê derê me sohbet odasiyek çêkiriye. Qasî ji me hatî li sohbet odasiyê em dixwazin li ser Îslamê şorê bikin. Înşellah gundiyê min, çavê min, apê min, destê mezina radimûsim. Guriyê paşînê şevê bazarê guwene misaîd bûn. Li camiyê li vê derê tev em gurmikê xwe bidine hevdu, nimiya xwe yê yasiyê li vê derê bikin, paşê derbas bin li wê derê, li ser zatê Rebbê Alemê Ezze ve Celle em bifikirin. Înşellah berî ku Ezraîl aleyhîsselam ji me re bû mîvan, em heqîbê xwe hineke xêr û hesenat têkin, Bira û xêrê me jî ilmê Îslamê wê. Înşellah her hefte li vê derê şevê bazarê duyî nimî ya siya. Ku wexta we hewse we kanûnse werin ça me yê li ser sobê hem em çaya xwe vexwin hem em heyatê sehabiyê pêxemberê Xwedê ji hevdi ra bêjin. Înşellah em di riya Hezretî Muhammed da heya riya dawiyê bimeşin. Xweda Ezze ve Celle xêra we giya qebûl û mezin bike. Nimiya wê xutbê, guhdarkirina wê xutbê nimiya wê înê. Qebûl bike, muhebbeta we giya tev zêde bike înşellah. Emanetê Rebbê Alemê Ezze ve Celle bin, Xweda Ezze ve Celle emniyetê heya roja me yê mirinê serê serê me kêm neke. Ve eqûlî qewlî haza ve es'elullahe lî ve lekumut tewfîq. Estağfirullah, estağfirullah, estağfirullahel azîm.